Ji bernameya Jiyana Dayikê silavnî taybet û tije hezkirin ji hemû dayikê xwe re em dişînin. Bêguman em ji hemû guhdar û şopînerên xwe jî dişînin. Guhdar û şopînerên delal û hêja careke din em li we vegeriyan bi xelekekî nû ji bernameya Jiyana Dayikê. Bêguman xeleka me jî vê heftiya hanê li navçeya Dirbêsiyê bi xwe ye. Niha jî em li ber deriyê dayikekê ne. Bi hev re em derbasî cem wê bibin û em wê nas bikin. Bînerên me ji xwe niha jî em li gel dayika xwe rûniştin ji bona bêhtir jî em wê nas bikin niha em dest pê bikin. Yadê destpêkê merheba. Ehlen û sehlen. Tu çawa yî rewşa te çi ye? Wele baş bera sax bim xwedê we bistirîne elhemdillah. Tu meha rojiyê çawan rojî çawa? Wele baş elhemdillah rojiya me baş elhemdillah. Xweş e. Baran tê xweş e. Belê ji xwe rojî jî hat xêr jî bi xwe. Xêr anî erê xêr û bêr giş anî qîza min. Belê yadê destpêkê em te nas bikin navê te tu keça kê yî? Ez keçika Hecî Cemîl im. Belê. Û navê min Mekiya yî. Belê. Tu vê dera ji Dirbêsiyê bi xwe yî? Na berê ez erê ana ez îsal ne du sal e hatim Dirbêsiyê. Yên tu nehatî ne ji gund e. Berê mala me keçikanît ez li Aliyê bûm. Belê. Aliye a mala apê min Fereh Hecî Ferec. Em li Aliyê bûn. Yanî tu ne ji destpêka destpêka xwe tu li wî gundî hanê bû? Ez berê li wî gundê hanê gundê mala bavê min e. Belê. Li Aliyê gundê mala bavê min e û em îja ez hatim Girbeşkê cim laya apê xwe. Belê, te laya apê xwe jî kir. Em laya apê xwe kirî. Belê, ka ji me re behsa jiyana xwe bik bi giştî. Te dema berê te çi dikir? Xwedê me çi dikir? Medrese berê tune em neçûn medresê. Belê. Medrese berê li Eradê bû cim ereba bû. Û ê min bira tune bûn, ez a mezin bûm. Xwedê min nexwend. Me ji xwe re kar. Xwe jî nekir. Na ez neçûm medresê. Derbêriz neçûm medresê. Hûn çend kes di malê de bûn wê dema hanê? Wexta em em biçe medresê em sê keçik bûn. Em du keçik mezin bû yek biçûk bû. Piştî sê keçika birakî me çêbû. Û birê Eh. Piştî sisiya a çara birê me çêbû. Em çar keçik in ji birê xwe meztir in. Erê wan ana heme em sê keçik ji di birê xwe mezin meztir in. Ez a mezin im. Nixuriya bavê xwe û ca xwe me. Emir dirêj bi ji te. Sax bi rehma Xwedê li dê bavê we be. Ya de ji me re behsa dema berê bik. Ji xênî dibistan tu dî te got te neçû dibistanê, tu neçû medresê. Na neçûm eh. Belê ê we çi dikir herî bêtir? Kar û xebat we çi karî dikir? Bi Xwedê me kar dikir, me ji xwe karê malê dikir. Em diçûn pembo karê yomiya bû. Belê. Birê me wan te dî ê zarok kitina û bavê min dişixulî. Ca min jî kulek û pez xwedî dikir te dî. Heywan xwedî dikir û em ji xwe pê dieyşîn. Bi eyşa berê xweştirî anha bû. Belê, te jî berê alîkariya ca xwe dikir? Erê la ça min. Xwedîkirina pez. Eh. Belê, te çawa xwedî dikir? Xwedê me diçûm alî ca xwe me ya bi serê wan digirt ya ca me nerma me dot me dikir mas ya penîr. Belê. Ca me dikir giş. Ê me em cahil bûn te jî qîmîş me nedikir. Erê qîmîşî we nedikir. Erê digot keçikê min qîmîş me nedikir. Ca me ca. Elimî yanî hûn jê fêr dibûn. E ca me fêr erê me elimandin. Wexta hatim ci mala wan jî me pez xwedî dikir ci mala bi zilamî me. Belê. Me penîr çêdikir, me di mas çêdikir, me dikir dew rûn. Erê welle. Ka ji me re behs bike ku çawa penîr çêdikir? Penîrê xwe me didot û me hepkî dihişt û me diparzinand. Û min derman davêtê, şixulê saetekê, saet û nîvekê û ca di me ya, me dixist parzûna datanî ser sofûkî û ca me hewa digivaşt. Heya sibê me ca xwê dikir, me hûr dikir û me. We çi qasî dikeland? Kelandina wê? Kelandin jî erê. Erê me sibû kes. Me dixist teşta, me xwê dikir. Wek sibûekê me dihişt sibûek, ji gor penêrê pir ba sibûek bû. Me tê xista qetirmîza û ava kelandî çêkira me hêk bi sûravkê jî çê dikir me dikeland û me dicemida me bera ser dida. Belê. Erê wele. Ji xênî wê we çi kar dikir? Wele karê. Wexta pembo jî kir. Hûn kîjan demê derdiketin? Xwedê wexta çikakê diçûn, wexta çinîna pembo em diçûn. Û ji an elhemdullah halê me wê ça xweş bû em nema diçûn. Me her kê mêr kir û birayê me wan ji xwe re her kê li karê xwe dikirin, dixwendin. E. Belê. Piştî tu zewicî jiyana te çawa bû? Baş bû elhamdulillah. Piştî. Erê xweş bû bes kar pir bû. Erê wele elhamdulillah. Ew tim û daîm dibêjin xelkê gund Kar pir bû. Erê karê wan pir karê wan xweş e. Karê wan xweş bû. Ew heywan me xwedî dikir bes wexta em hatin cem zilamê xwe heywan bûn. Me penêr çêdikir me difirot. Belê. Û werî. Yanî ew jî eynek kar bûn. Ew jî ew kar ew ew erê werî bû. Belê. Erê wele. Niha dema berê jî wextê we kar dikir hûn ji xwe re nediştexilîn di nava nava kar de yanî we herî bêtir we qala çi dikir? Me qala me digot me îro filan karî ku sibê filan karî ku eh me werê digot. We çîrok ma çîrokê berê nedigotin? Çîrok berê me kê me nedigotin çîrokê em nizanîbû. Belê. Yanî we dema berê meselen em bêjin dapîra te, kalkê te. Kalkê me û pîrika me digotin wele. Tiştek jê wilo nayê bala te tişmer bêje. Wele bi Xwedê nayê bala min. Kevn bûyî zû de. Kevn de zû de erê wele. Belê. Niha jiyana te em bêjin di dema hazir de tu çi tu çi dikî li malê? Bi Xwedê ez li malê keçikê min keçik dana ez û lawikê xwe man. Ez karê xwe dikim, ez hundir dişom, ez nan xwarinê çê dikim. Mêvanê min tê ez xwarinê çê dikim ka zê çavk ez tenê im hez bûkekê bînim. Belê. Êdê ji xwe bûkekê bîn ji bo tu pişkê xwe. Êde bi xêr û silamet înşallah. Qîzek camêr e. İnşallah wê derkev pêşî. İnşallah erê wê derkev pêşî inşallah erê wallah. Zarokê te çend heb hene? Bi xwedê şeş keçik û lawkik. Lawkê biçûk sax be. Saxtir be. Niha keçikê te li kû derê hazir in? Keçikê min di do li Hesekê bi mêrin jintiyê hev in. Belê. Û yek li Seferê û yek li Aliyeyê û yek li Dirbêsiyeyê û yek a min î biçûk li Stenbolê yî. A xwe biçûk tenê. Ê çû serê kanî wexta şerê serê kanî re vena çûn. Belê. Erê welle mala wan wan giş xerab bû çû. Belê. Êdî niha ji me re bêj meselen di dema berê de hûn û cîranê xwe hûn rûdiniştin û behsa çi dikir? Ji xeynî kar. Te dî te behs kir te got em rûdiniştin me qala kar dikir. Em ê çi karî bikin? Em ê hezirê xwe çawa bikin? Ji xeynî wê we behsa çi dikir? Bi Xwedê me qala ji xwe re mersela dikir, me qala pey meyvê xweş dikir, me ka meyê bota çi? Keçik em ji xwe re cim hevdû me henek menek ji xwe re dikir me kamî bi çi. We herî bêtir çi bûn? Ji me re behsa xwe bik taybet. Yanî we wekî berê dema berê we ji xeynî xwedîkirina heywana lawre yan em bêjin çêkirina mûnetê tiştnî wilo yanî em dizanin dayik tim û dayim bi karê xwe radibe ji vî tiştî hanê. Erê qîza me. Ji me re behsa wan bik. Me ji xwe re mireba çêdikir. Me her tim me ji xwe re mûna xwe penîrê xwe datanî, me ji xwe re mekdûs çêdikir. Me ji xwe re ava tirşê çêdikir wê çaxê îso dadigirtin, xiyar me dadigirtin, evana mûna me bû wele. Bihanê mûne herî bêtir di kîjan demê de hûn giş hazir dikin? Hinek wextek wê heye? Erê na na payîzî. Belê. Payîzî. Berî zivistanê ji dema zivistanê Berî payîzî me re mekdûsê çêdikir. Cemedî di, germî di nayê xwar. Erê, erê law germî nayê xwarin qîzan. Xwedê min ez na penêr diehîşîm yanî min penêr gelek çê dikir û difirot. Erê welleh. Em bêjin aliyê tetrîzê, dirûtinê te ev karana nekiriye? Na welleh me livînê xwe wan çê dikir me rû. Çawa livînê xwe çê dikir? Me doşek derribandin û me lihêv jî datanî me dişuşt me derribandin. Wexta heriyê jî cam pîrika min livînê doşek tedî lihêv çê dikirin di wan diderriband. Yanî te çê nekirin wana? Na êm doşek wan çê dikirin. Bi elîf me çê dikirin lihêv wan min çê nedikirin. Te zarokê xwe fêrî vî van tiştan nekiriye? Na. Keçikê xwe? Keçikê min ji xwe dixwendin keçikê min. Belê. Ana. Dadê di dema berê de çima xwendin tune bû? Te jî behs kir tune Zan keçika me min li aliyê di medrese tune bû. Belê. Û êz uca diçû gunda û werê heywan hebûn, kûçik wan hebû me re newêrî biçiyaya. Li mentîqe li gundê bavê min medrese tune bû. Wexta medrese ava bû em mezin bûn em nema çûn. Birayê min her du birê min û xwa min biçûk çûn. Ê me em neçûn. Ez û her sê xwehê xweyî din em neçûn. Yala va tu qîzê xwe te şand, qîzê te kij xwendin? A qîzê min xwendin. A min ana ana her duyê Hesekê her du jî yekê muhendizê xelas kiriyê. Û adnê ji mihendiza xwe dik û mamostiya hevala dik. Belê. Erê wele. Saeta wan A xweştir bê, xwedî te bisir. Xwe saeta te xweş be. Te ji digihêjin vê asta. Erê wele elhamdulillah. Bielimin. Em dixwest xwendinê bikin. Belê. Xwedê min karê wan dikir heya min wan dibir ser rê medrese te dî dihatin dirbêsiyê. Em li ser meşrû bûn. Xwedê min radişt botê wan min dibir ber basê botê xwe yê heriyê dixistin kîs min radiştê min digot bere zarokên bes bibin ji xwe re xwendine. Erê welleh min ji xwendinê gelkî hez dikir. Saeta te xweş be, Xwedê ji gor dilê te da. Elhemdulillah Xwedê we bistirê. Erê welleh. Elhemdulillah erê welleh. Belê. Ya de ji me behsa zehmetiyên te di jiyana xwe de derbas kir. Meselen di nava kar de her kes zehmetî kişandiye. Erê. Ne wilo? E. Belê. Yanî di xwedîkirina zaroka de zehmetiyên kê Wele la zehmetî kar pir bû qîza min. Kuro me şîr da em diçûn karê xwe, em diçûn pûş, em diçûn virkaşê, em diçûn pembo, em car li wan vedigeriyan. Yanî zarokê me me dixist dergûşê ne wek zarokê anha bûn law. Xwedê zarokê berê feqîr bûn qîza min. Belê zarokana rûnanê na. Ya dê zarokana mere nikarana keçikên tên zibê yar bê me bi silametî herin malê tişek bi zarokê wan neyê. Welle agirin zarokê ana law. Xwedê aminê ana Ana pir dayikê xwe teebî. Xwedê aminê muhendizê ana li Hesekê di cotikanî keçik û lawkek. Kezeba yê reş heya ana nehatî ser derba xwe yên zeîfê. Welle diçû dewamê û dihat uca xaltîkayê xwe min bûka xwe min xwe min wê xwedî dikir. Ana heya ana ji xwe heya xwe em wan xwedî dike. Belê. Erê wele saet dayê xweş be. Wilo ecîb e te dayî xwe xwe. Te qîza xwe dayî xwe xwe. Me la xwe me la wê jî me hamî. Belê. Her di layê wê jî me hamî. Li hev in û li hev dû dikin. A li gorî hev in zariyê xelkê hev in. Belê. Ya di niha te jî got te layê apê xwe kir. Di dema berê de yanî wilo ferz dikirin hûn zarokê apê xwe bikin yan. E ferz kir ê min şeş salan min xwe miheyr kir. He ferz kir. Ev heyrandin ji bona çi bû di dema berê de? Ê ya dê di hela aqlê berê biner qîzan. Eh. Aqlê berê. Aqlê berê erê wê aqlê berê keskî heylo te bikira min heyr keskî li hêla te ji nema dinerî. Belê. Ê min sal û nîvekê du sala ji mêrik mestir bû. Wija min wî zewicand. Eh. Hingî digot zê bizewc min wî zewicand. Erê wele. Qenc û xweş kir. Em qenc û xweş kir erê wele. Belê. Hede gotinek te herî dawî hebe tu dixwaz bêj bêj. Silavek te ji hin kar hebe tu tiştek Silavê min li gişa bi ê lê miqa ê lê binere silav û rêzê min giş wan gişar bi te wan tev di. Sax be gelekî spas ji bona te belkî me te teban jî û karê te jî belkî hebe. Na na karê min tune û Xwedê we bistirîne. Ez bi rojî min karê min tune vê bi siûra karê xwe giş kir. Xwedê qebûl bike. Sax be. A te xweştir. Bînerên me ji xwe xeleka me ya vê hefteyê jî li navçeya Dirbêsiyê li gel dayika hêja û delal bi dawî bû. Tavê keliya hinê bi jor re dibêjin bi xatirê we.